Di mijareke din de bi armanca firehkirina der û berên kesk, Desteya Jîngehê û Şaredariya Qamişlo nêzî 150 dar li kolanên sereke yên bajarê Qamişlo çandin û daxwaz ji şêneyan kirin ku bibin alîkar di parastina jîngehê de. Di çarçoveya firehkirina der û berên kesk li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê û guhertina an jî guherandina avhewaya herêmê, projeyên çandina daran ji aliyê Şaredariya Gel, rêxistin û komeleyên herêmê dewam dikin. Di vê çarçoveyê de Desteya Jîngehê ya Kantona Cizîrê û Şaredariya Gel a bajarê Qamişlo li Qamişloyê 150 dar li çend kolanên bajêr yên sereke çandin. Ev proje dikeve nava rêze projeyên Desteya Jîngehê ya Kantona Cizîrê û Şaredariya Gel a bajarê Qamişlo bi hatina werza havînê. Niha em dara deyn em û heya biya em dara deyn va şara ser resîfa û darê me em deynin em got yanî şûrê 150 dariya em deynin resîfê şara Amûdê û şara Hesekê û em ricayê ji vî miletê xwe dikin yanî ev darê ku me daniye guh bidine we yanî ev dar yanî xweşayî ji bajar re ye yanî erê her dikankê du dara av dê du dara xwedî kê ev darê me namirin. Her dikake ku di dara xwe dîke. Ya Muhammed.